Elhamdulillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Gelê xîşk û birayê bisilman, evro dê behsê babetekî keyn ku rojane me pêdiviya pê hey. Ka çawan rojane me pêdivî bi xwarinê û avê heye û nivistinê heye, rojane me pêdivî vî tiştî jî hey. Erê ew çi tişt e? Ew jî zikrê Xwedê Teala ye. Ji wî zikrê Xwedê Teala jî îstîxfar, berdewam mirov daxwaza lêborîna gunehê ji Xwedê Teala biket, daxwaza guneh jêbirinê ji Xwedê Teala biket. Berdewam mirov îstîxfara biket. Ka çawa Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî weselem ku ew e qudwê me û ew e rê nîşanderê me, ewî rojane, berdewam, rojane, her wekî di hedîsê de hatî, Wellahî înnî le estexfirullahe we etûbû îleyhî fîl yewmî ektheru mîn seb'îne merre we fî rîwaye mî'ete merre. Rojane wî daxwaza lêborînê ji Xwedê Teala dikir 70 cara, 100 cara, eger ve qudwê me bît û rênîşanderê me bît wisan rojane daxwaza lêborînê ji Xwedê Teala diket 70 cara û 100 cara pêdiviya em ji dîv pêxemberî biçîn sallallahu aleyhi ve sellem û zêdetir jî bikeyn. Çînku ew pêxemberê Xwedê bû. Her wekî Xwedê Teala sûreta Nuh de dibêjît, Fequltu estexfirû rabbekum innehu kane xeffara, Hîn daxwaza lêborînê ji Xwedê Teala bikin, hîn daxwaza guneh jêbirinê ji Xwedê Teala bikin, Xwedê Teala dê li gunehê te borît, Xwedê Teala dê li gunehê te borît, dê li we xweş bît. Yursidis semaa aleykum midrara, dê Xwedê Teala bi we baranê ji esmana înî te xwarê. We yumdidkum bi emwalî we benîn, Xwedê Teala dê malî de te he, ya evê te mal divêt, gele îstîxfara bike. Bi emwalî we benîn, ya evê te divêt eyal bin, heta vê gavê te eyal nebûn, gele îstîxfara bike da Xwedê Teala eyalî bide te te. We yec'al lekum cennatî we yec'al lekum enhara, Xwedê Teala dê bax û bîstana de te he. Xwedê Teala dê bi we wan kaniya tijî av ket evê hişik bûy. Li dimahiyê daxwazê ji hemî bisilmanê dixweştivî dikim. Bila em hemî berdewam bîn û daxwaza lêborînê ji Xwedê ji Xwedê bikeyn û demên xwe tijî bikeyn bi gotina Estexfirullah. Daxwazê ji Xwedê Teala dikim harîkariya me biket berdewam bîn li ser gotina Estexfirullah û Xwedê Teala li gunehêt me xweş bît. Nestexfirullahe ve netûbu îleyh velhemdulillah vesselatu vesselamu ala Resulillah vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve.